Were delal delal tu vaxayê Fedîhe sedeka van dike setiya nûrê pora serê min û lawa birîbê. Strana Şingalê ji bilî ku hunerê resenê miliyê wê deverê ye wek dîkyomenteke mîjoyî ye ku ew karesat û fermanên bi ser miletê Kurd taybet yên Êzîdî hatîn bi rêka vê stranê hatîn dîkyomentkirin. Li Êzîdxanê de em ê behsa strana resena devera Şingalê bikin. Were delal delal tu vaxayê Fedîhe sedeka van dike setiya nûrê pora serê min û lawa birîbê De bila elbete li kelba stêrê sivê stêrê derdemê zînê Her sê stêrê valîkê wazirganê Şeq û şemala van stêrane dava sirtê mozeke Xwedê ev parastina a vî miletî û va û Êzîdiya weka gotî û Kurdistanê xirê ev hemê bi van strana beyn bû. Eş ewel de ji berî de ev ferman û ew serê me ferman têne serê me. Şair van strana çêdikinî ser wan fermana. Ew ferman bi vê stranê winda nabê. Yanî hev çend bi serê me hat. Hema ez bêjim vê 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 wextê DAIŞ hatî fê fermana çiyayê Şingalê. Haka ne mesel Kurdistan ba ne zimanê Kurdî ba kê em parastin? Kê em parastin xêr Kurdistanê kê em parastin? Ev bi sedê sale ev hezarê sale min nêv Erebistan de bûn. Erebistan çi qencî me kir? Qenciyek me nekir. Em hatin Kurdistanê xwe me girt zimanê me Kurdî bû. Weka gotî mecbûr bûn rabûne ser xwe vêje ka çawa ferman hatîne serê me û hatîne serê wan jî. Min her ser kevde devsoranê bila li wa bavê mala Smaîlê dewit. Cemîl Efendî vêre midûrê wêsiya çawa têl û têl xerab rakirine daîrên Mistefa Xazî Kemal Paşa rakirine ser Mehmedê Wîskan bavê Faîq û Tilho Torînê mala Çetê Wîskan. Ew sê foş eskerî can tirka li esriyet êvarê. Heger êk dîrokvanekî divêtin bila bi erebî bît muerrixekî divêt mêjûya kurda bizanîtin pêtiviya bi zivrî te stranê. Şingal çiyayekî asê ye. Şingal mirovêt heko bêjin olperistê li wêrê, mirovêt miletperwerê li wêrê. Ev şoreşê êk dîf kê hatiye kenê Gelek gelek rîdanê nexweşiyê diltezîn, karesat, kuştin, vekuştin, talan, birina mirova, êxsîrkirina mirova ev hemî hêdî hêdî destî destî ev zulm û zordariye dît. Yanî ez şêm bêjim çi sade neçûyne, çi qurin neçûyne heker çi karesatek du sê bi serê êzidiyane hatibin taybet li wê deverê. Ev tiştê hatiye kirinê ji layê dijmina ve hemî dibîte eger hindê ku stran peyda bibîtin. Çikî me nebû kes dîrokê binivîsîtin. Dîroka Kurdan nehatiye nivîsînê. Nayî çima nayî, nayî çima nayî, xweş nakî dilê min, dîlanê re nakî. Vana cotê dhermiyana Vana cotê dhermiyana. Stran heke tu bê heqîqetê stran çend koka stranê hemû çayê Şingalê derdikevî. Bir wê şerqî me digotî biro heta çû welatê Tirkiyeyê û biro Stran strana weke a bir wê şerqî nebû. Kiçê, Şêxmûs, Pîrgiro ev şiarên me êdkayên me Şingalê qedîm bûn. Ev êd qedîm bûn. Koka stranê çayê Şingalê tê te got. Sêvê mana besta, îşev şêva şaşa, alemê me hesiya, nayî çima nayî, xweş nakî dilê me, dîlanê re nakî. Strana Çayê Şingalê maşela strana me behr e. Strana me gelek e. Hebê me te stran heye. Weke bê me te weke strana Sêvî, weke strana Gulê, weke strana Edûlê Genc Xelîl, weke strana a Seîdê Nado, weke strana Meyremê, weke strana gelek stran heyîn. Ema bê me te binê strana te vê Çayê Şingalê de wa heyî. Bes heçî însanî îkaribe kiçkok bê û heta mezin nebê guhê xwe bide vê stranê û di kilîma vê strana me bêje strana me berze nebe ji dil û can spas te dikim. Şerekê li me têbo hinde li me zîlê loy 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 Min stran ji Qasimê Meylê hilgirt û stran min ji rehmetê bavê xwe hilgirt. Wele stranê keçika wan min gelek ji rehmetê Qepal hilgirtina û ji Çêlî min hilgirtina misal stran straneka xweş bê a keçika bê me hildigirt. Bes stranê şerre filklor min çend hem ji bavê xwe hilgirtina û ji Qasimê Meylê hilgirtina. Ev stran Xwedê heka ev stran winda bû ji xwe ber em li winda ne. Mena daş dalî mekan ezama tirka vêgre hûnik dalî Min dîn û bala xwe daye ser serî kozik û meterisa û Ehmedê Wîskan bavê Fayiq û Dirho Torînê mala cedê Wîskan Xweş te dengê topa mîna te cebir xala têr maşê tirka saetê divabû Deqîqe çaran û pênca bû min dîn û bala xwe daye jêkirine serê vî ekîtî vî xweşmêrî. Dibînî stran jî li dever bo deverê cudahiya heye. Me ya heye strana keyfê û xweşiyê, ew ya hinde devera ye ku tenahî û rehet. Lê strana devera Şingalê hemî gava gazî biye, hewar biye, fîxan biye, ah biye, ox biye. Heta tu berê xwe bikê dema stranbêjê Şingalê desta bi destê anê êkser dengê bilind çîtê bi hewariyê. Ew hewarî yê daxwaza harîkariyê diketin. Wekî hewarekê ye, wekî necdekê ye daxwaz diketin. Ev e jî êke ji wan belga ku ev devere gelek tûşî nexweşiya bûye. Ev strana êkem car derkeftî li wê deverê bi rengê lavêj derkeft. Lavêj ku êke stranê êke ji rengê stranê kurdî. Wî wî demî taban serdemê Şêx Xadî duyê Babê Şerfedînî stran dest pê kir berî 1246ê zayînî. Ev strana derkeftî strana Şerfedînî bû. Wekû strana Şerfedînî çawa ey reqîb me heye, çawa her welatekî eydê xwe heye sirûda xwe ya nîştîmanî, wesa êzidî bi vê stranê bi sirûda xwe dizanin ya nîştîmanî ya ya olî. Ekî laliş nedîtî werim çi laşeka nûranî bibînit. Hemû yar û birê texlitê desta tê bixînit. Birê xwe li laşeka nûranî ve mezin meydana. Niha me de li Raziyê bîjim li sisê me heşt fermana me rabû. Çilo na fermana me rabû û fermana me çilo rabû. Wextê DAIŞ hate me û ferman rabûn. Ew gundê di Mitêwta û Xatûnî ha ew gundê dor û berê Şingalê jî hemû pî ve rabûn. Heta bi zaroka zanin kî rabû û kî şerê me kir û ferman çawa hate me. Tête gotin hema ez karim no binivîsim ji ba xwe em çêdikin lehenê wê û lêk tînin. Fermana, fermana, fermana Açayê Şingalê ferman bû fermana heftî û çaran a. Me fereka me nema, berê me ket weqlîmê Kurdayê. Heta bi zaroka van tişta zanin, em dibîjne van serhatî, yanî serê me hatiye. Pîhatî û serhatî. Rojî temamên Codekî xifşan mixare çayê Şingalê xezala min mija em hezne cemalê Hogir ez hevalê keşko kez miştaqê moyam. Nebiştê xezalên min heramên min tobe bêlkirina tu fenka nisranî Seyda Milê Hisên na wile rabûne jî dike ka Stranê şera zehf in. Yanî weke bê me te kêr tê li wî wextî min nedîbin ne. El hene fermana ez negehiştim wê tê min nedîbin. Gelek stran hatine gotin weke a Derwêşê Evdî, weke a Brahîm Paşa, weke a vanê mesel dibêjim me te a gelek a. Ev stran hemû hatine gotin. Bes êd fermana êd fermanê êd fermana heftî çarî jî hatiye serê me. Min agir ji devê wê dibarê. Lana lê mutrê Dibêje eyba kes xulam û benya nehebînê Ji xêra emê Şemstê Ebdilezîzê lê li Bavlaya. Heta dinya heye û ev ziman heye û ev luxet heye, luxa kurdî heye lazim e îhtîmamê vê stranê bikin. Ez stranekê bêjim wextê min stran niha min got yekîş min hilgirt lazim ez wê stranê bi cî bêjim ne ez wê stranê xelit bêjim pa êş min hilgirtiyeke xelit hilgirtibê min ev gunhe kete stûgra mê. Lazim ew stran bête bi cî bête gotin heta ê dibêje jî wê stranê bi cî bêje bijê rast e carê çend ferman serê vî miletî rabûna û çend te'da û neheqî û zilmî û zorî bi serê vî miletî hatine. Heta nekî hersê ferdê mîratê cemedanê ew têl û têl xerab rakirine daîrên Mistefa Qazî Kemal Paşa ku mizgîniya Malwebê me kuşte û Ehmedê Wîskan ew bavê Faîq û Tirho Torînê mala çete Wîskan ew tovê mala çete Wîskan tovikî mêrîna ew kete serê sê rojî Xwedê temam li me pişta xwe vekir ji hêlînê qatilan û firar û van xûniyan. Me vê reşkê naziya çek û baskê milê Kurdistanê û. Dema stranbêjê Êzidî dest avête tembûra xwe, berî stranê bêjîtin maçî dike tembûra xwe wekû pîrozî çinkî wa awa jî bi kar înaye bû stranê û ew stran bi kar înaye bû xizmeta diyanetê Êzidiyê Êzidiya Çi Lalişê yan her merqedekê wa hebîtin. Wextê me tembûr ji darê wê kir, em dibêjin destûra Xwedê, em tembûrê maç dikin ji qedasetiya vî sazî ke wextê em vî sazî behsê medhê Xwedê bin. Bija wextê her kesek û bi rengekî dibêjî. Hola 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 Sultanê Ziyam Sultanol Mehlat Îstêra Badîna Bila şeq û şemala vê stêrê dava 14 tebekî erd û ezman Bend û têreja daye ser Mekeh û Medîne heydê. Piştî vê çendê Şingal taban bîte warê stranbêja. Hêdî hêdî du kes hatine Şingalê Kurdistana Bakur. Wî wextî çi sinor nebîne. Yê êkê Hacoyê Xeraf bû, yê duyê Berekatê Helîqî. Eva herduka şiyan stranê bîne wê deverê û ser destê we strana Şingalê pêş keft hêdî hêdî ew dever beriv stranê çû bi rûyê şerqî êk bû qutabiyet wa lê bi rû gelekê zîrek bû ew şiya mamostayê xwe zêdetir. Pêtir rahavê jê biketin, pêtir fêr bibîtin. Şinî ew bû qutabxana strana folklorî li devera Şingalê. Bi rûyê şerqî em her çende nazanin kengî ji dayik bûye lê 1934 ê çîte ber dilovaniya Xwedê. Hayde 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 Xundkare Sultan Ezida Sabah. Lenga serdarê lenga seba gotil denîne penga. Ê sultanê zî bixwaze 1001 renga ma ne seba gotil min û xwe neke denga. Na tu zanî heya nuha xerîbî ya hezîn xerîbî xerîbo lavincê pîrê gelek xerîbîya têne gotin bê ew tembûr nîne pîr re. Gelek heyne tembûr mana wê çi ye weke savareke tu rûn pîde bikî şixula tembûrê rûn pîde dike xweş dike. Tembûr stranê re eklê wê xweş dike. Ama heke bê no stranê bîjin bê tembûr eklê wê ya xweş e bes ev eklî de tamê xweş dike. Xezal xezalê bi rebenê min neça qirşîka we Bên bêja te bi evdalê siwarê diromîka we Wê te piştî rebenê bi cûtî dimenîka we. Xezal xezalê bi ravanê bi neça wavê way way Zal xezalê bi ravanê Bes min tiliya stranê min hilgirtî min guhê xwe da stranê rehmetê Xidir Feqîr Xwedê bi rehm neke mirê hezir û godara û zar wê dwî Celo Babê Ferhan Xelef Halî Ebû Sebah yanî min bîr meta ev malê stranbêjan in. Malê êd rehmetî Qepal, mala rehmetê Şêx Mûsi, malê êd Pîr Guro ev ev malê şeara bûn çayê Şingalê. Hawarê 12 gundal barê qîre hedimî ba şora kozik û kolanê Seîdê Nado Wele bila tu zanî ji ber silaha Seîdê Nado bira nikara Heyde hele birano hicûm bike çe bîstekê li ser termê birê ay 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 Axa û helay maqûl welay Cakê wir bibînê de roja qiwa mêrgira Ez şair im, îro ferman rabû Çiyayê Şingalê. Min straneke ser Çiyayê Şingalê re got. Strana min, kelîmatên min bi cî bin, a xweş bê. Cihil gelek hene wê stranê ji xwe re hilgirin. Wextê bû şair wê wê stranê bêjê. Bêjê filan wextî, filan tarîxê ev stran hate gotin filan şairî got. Ev fermaneke ser çiyayê Şingalê ye. Vêje bi wê ev stran winda nabe. Haka min bê mesel yekî ji min hilnegirt siba ez mirim ji xwe ber stran winda. Hêdî bajan me fermana giran bajon me fermana ya Rebî dil erd û ezmana daîm zana ya Me ne fermana me ne weka fermana carehana Rebê alemê fermanê nînê ser tu kurî babana heta nekî bi dar û berê jiyana Ew ferman ra û sirtê belîsê ji wan ev evrê xûnkar û siltana ferman ra û sinanîkê mam û zana Ew ferman ra û teref zana ferman ra û evrê dewletê nav tirkana Me ne temo begê bavê Hinde cara hinde karesat hatîne serê me heke bijin welatî rengekê giştî ji biliyê taybetî. Salê heştiya Herba cenga Îranê û Iraqê gelek şehîd înane wê deverê, birîndar înan. Xelkê ew zewqa belê nema. Stranbêj neşiya li koçk û dîwana careke wekî strana bêj teve. Wî demî stran kuz bû ve piçek. Hêdî hêdî li kêmiyê da ve ne ku nema bes çi şevbêrî û çi heke dibêjin cihê taybet nebûn ku ev stranbêje vê stranê pêş bêxim taybet jî ji ber xelkê ku yê xemgîn û û yê tazî bû welat şerê dabû. Stranbêjê Şingalê yê biye bingeha strana folklorê me gotî. Ev stranbêjê nûke me jî tên li devera Duhokê. Li devera Akrê bila bîtin. Gelek devera me tên strana kûçik û dîwana dibîtin bes hemî esasê wê gelek ji wa strana hemiyê çiyayê Şingalê ne. Hemiyê tu wa serheldana ne, hemiyê tu wa berxwedana ne, hemiyê tu wa şeran e yê ku wa dijî dijmina kirîn. Ew ya biye strana Şingalê ya biye berê binyatî bû strana folklorê Kurdî heke çina bît li başûrê. Hêvî bajo şergirana. Giran bajo şergirana şergiran û eşanê devêrê şergiran û hecîzê lê nofelyê şergiran û başk û inabê ew şerê xorta giran û şewitê girê dilhinê Xelîl begê swarê sêlotê Mamo begê swarê qemerê ew Temo begê bavê Cemîl lokê qemer bangê gelî xortê milanê îro roja mirinê îro roja xîretê ew mala me ço darê mîratê êxsîr kete halê rezîliyê Xelîl begê bira te rave swarî bajo ne şewitê Heçî strana ez dibêjim ez niha stranekê nabêjim me ez qiseta wê stranê bizanibim. Ya ez qiseta wê stranê bizanibim ev stran ser çi çêbû. Tê sualekê ji min kî. Tu bêjî ev stran ser çi çêbû, çawa çêbû, kê çêkir, çi şiklî bû. Ez lazim e wê qisetê ji wê stranê ji te re bibêjim heta tu pê bigihî, tu zanî tu jê fêhm bikî. Niha cêlên me hane, şebabên me niha gelek ji ji kelîmatê ez van strana fêhm nakin. Li ba min rûniştîna. Bêjne min Ebû Husên ev stran ser çi çêbû? Ez qiseta wê stranê jê re dibêjim, dibêjin nû me stranê fêhm kir. Me nû jê fêhm kir. Ew şira di niştê kurkê edmankî gelek hene. Ez bi cecakê dexî reşom re dagere hefên meydana bi xwedê li distekê de nakele bavo. Mesela new'ê stranê êd heyîn. Hinek heyîna êd şerra. Hinek heyîna êd mesela pêşme te kêfa keçik û şebaba jê re bê. Ew jî stran in. Û strana Şingalê tiştekî î xweş e. Yanî strana tiştekî kevnî qedîm e. Ez hîvî dikim û dîsa weke min ji te re got û dubare ez ê bêjim heçî însanê dipeyive Di perça ji vê strana çayê me Şingalê zanibe bêje min hîvî heye bike diyarî û ev stran berze nebe. Babo li me fermana De fermana fermana keko fermana girana serê wê zîxane li mîn De fermana fermana. Koçk û dîwana Şingal e, bera petrê jî hemî stranê şeran e. Stranê pê re gotinê ne, stranê xemê ne, stranê taziyê ne. Ev jî taybetmendiya hemî devera ev strana nîne. Ev jî belgek e ku eva mirova gelek nexweşiyê dît. Sor gula me hevala mîlo gustîlka te zêra hey lê lê hey lê lê hey lê lê Sor gula me roja cema şexs û ziyareta dawa fîstanê sor gulê me şêler dêra hey lê lê hey lê lê. Lehnê Şingalê başqe ya û ê çend dinya Xwedê hemûyê başqe ya. Lehnê ji lehnê çiyayê Şingalê xweştir çênebûye. Eba çênebûye mistehîl in. Çiyayê Şingalê şair e û çiyayê Şingalê vî filklorê î zengîn e heta tu nebêjî bes. Filklorekî derece yek li ba çiyayê Şingalê ye. A fermane bo ke fermana birayim kurdî hevalê min weke ji we re dibêjim weke dîrek û deyaqa dilê diwan dinon de fermana fermana keko fermana girana serê wê zîxane li mîl û. Çunkî 74 fermanê li ser Êzidiya hatîn û bi taybet Şingalê. Hemî gava xelkê Şingalê reviyay. Heta nûke ev e 2018 ye gelek hêşta îltiyayê Şingalê ji ber DAIŞ'ê revîn heta nûke nezavlîne malê dixwe. Ewa gelekê xwe parastî. Wextê xwe parast manayê zemanê parastî. Kulturê parastî. Rewşt û tîtalê di kurdewariyê de parastîn. Strana parastî, dîroka parastî, şexsiyeta xwe ya parastî, exlaqê kurdewariyê xwe, exlaqê êzidiyatiya xwe yê parastî.